Ser li min çaya xwe dagirt. Nizanim kam bi şikilkî dî daniye êvar baş ji we re. Êwallah Doğu'nun sesi xêr hatî êvar baş Kurd qizi ka ez pêxim. Gulşîn xanim êvar baş tu bi xêr hatî. Hûn çawa ne? Îşallah hûn baş bin. Nizam halo danî heval no eceb baş xuya dike min vê niqlê xistiye trîpotê de min got ji bona got. Ê walla hûn jî bi xêr hatin pîroz şev baş. Hevalkî meydî jî êvar baş pîroz sax bin hûn bi xêr hatin tevda. Ez ê li vir nêzîk bêhtir bînim. Dîsa dengê kêm nekiriye. Ka hûn çawa ne îşallah hûn tev de baş bin. Ez nizanim ez çawa ez neelimim û neelimim ya. Ê walla spas. Hevalin qisûra min nemeyzin bi Xwedê ez. Xem nake heval Doğu Lisesi. Ser çava malî ava. Gelekî spas. Kurd qizî tu bi xêr hatî. Ê walla tu sax bê. Xwedê emrê we dirêj ke Rabbî. Nermîn tu bi xêr hatî. Gulşîn xanim tu bi xêr hatî. Înşallah saetê we jî çêbibin. Ê we tev de. Ê me tev de çêbibin. Ehmedûn bi xêr hatin. Sax bin rehmet dê bavê we. A dengê mala tê walla. Yusuf tu bi xêr hatî. Şev baş. Gelekî spas tu jî bi xêr hatî bernamê. Îşallah em civateke xweş bi hevdu re derbas bikin. Hevalino nizanim halo çawa xuya dike çilo ya. Carê min didanî erdê min ha xistiye trîpotê de piçkî kakê me siyê wê çi hebin ji min re bêjin. Ê wala şev baş Huseyn. Tu bi xêr hatî. Gelekî gelekî bi xêr hatî. Şev baş. Sax bê. Ê wala Selîme tu gelekî bi xêr hatî. Êvar baş. Gelekî spas ji we re. Tu sax bê. Wala ez baş im. Hûn sax bin. Heme ku hûn baş bin ez baş im. Hûn sax bin. Rehme li dê bavê we. Em baş in baş in. Gelekî spas. Gelekî spas Yusuf. Soran Iqboa tu bi xêr hatî êvar baş. Gelekî spas. Xwedê bikim înşallah. Xwedê bikim hûn hemû baş bin. Min dest bernameyê kir û mala bang da. Xwedê bikim hûn hemû baş bin înşallah. Hûn sax bin. Erê, ê ne malayê me hemû pev re bang didin. Ji xwe û elimî ne tiştkî dikin. Ê wela gelekî spas Meriye sax bê rehme li dê bavê te Xwedê ji te razî bê. Mala Mer'ê em bêjin em bê çi? Mala hemî pev re bang didin Huseyn. Ji xwe berê va şevê tal yanî va salê talî megrefon. A parloa wê Mele Hesen Mer'û rast e Mele Hesen Mer'û rast e. Ser çavê min hatin. Mele Hesen Mer'û tu gelekî ser çavat sax bê. Ka hûn çawa ne û rehet in înşallah hûn jî baş bin. Aparlo hemû bi hevdû ve girêdane û dengê mala diberdin ne mala ne jî belkî wisa li hemû dera bela dibê dengê we. Belkî ê Mêrsînê û Tersûsê jî bi hevdû ve girêdayî ne yanî em nizanin. Belkî ew jî heye. Hisên. Înşallah, înşallah hûn baş bin. Ez dibêjim halo baş e ne wilo yanî dîtina wê qemera çawa xuya dike. Ez nizanim ji ber ku hûn bêhtir dibînin hûn min bi trîpotê ve vê neqlê kir min got ku şarj jî rehet ji bona ku em têxine. Ê mela Xwedê ava Xwedê bikim. Xwedê bikim hûn tev de baş bin înşallah. Go hûn baş bin ez jî baş im. Go ez dengê we dikim, envîsê we dibînim ez hê baştir dibim. Gelekî spas ji bo we hemûka ez tême çavê we hemûka û Xwedê xêra we jê binivîsê mela we carî ava. Ez gelkî spas dikim. Rehmet dê bavê we Xwedê ji we razî bê. Ez gelkî kêfxweş jî dibim. Ez ne poşman im tişta ku min ji vir bi dest xistiye. Ê di heyata xwe de jî ez rastî dibêjim yanî Qet YouTube û tiştê wilo jî di serê min de qet tune bûn. Tu carî jî min digot ez tu carî va telefona jî ez bi kar nayênim. Yanî min digot wisa ez piştî vî emrî ez naxwazim serê xwe wilqasî zêde biêşênim û ez bikevim nav pirsgirêka de û ez bêhtir qehrê bistênim. Xebera me ji dinyayê hemikî çêbibe wisa min got ez yanî Qet min nekiribû serê xwe de. Ama piştî ku ev xwarin hate bîra min wisa ji ber xwe. Demek qismet bû hat bîra min. Min raşte telefonê, min nûka telefon stand. Telefona min ji vayê dî bû, ji vayê adetî bû. Ez pê diştexilîm û hew başqa hewceya min pê kitanî wekî dî ne ji bo tiştkî dî min bi kar netanî. Ev ê berîka ê kevin bûn. Piştî ku ev stand ez min dest bername xwe kir bi rastî malbateke weke wa hêja min bi dest xist. Ez gelkî gelkî kêfxweş im ez bi rastî dibêjim. Ez ne poşman im yanî ez gelkî kêfxweş bûm çiqas yanî Ez bêjim ku dera hey, ku dera ku hey malbateke min tê de çêbûye. Ez bi rastî jî dibêjim, ez ji kezebê jî dibêjim, belkî geleka ji wa hîn jî ez baş nas nekiribim, lê ez ji kezebê jî bi rastî ez dibêjim, yanî ez wisa me, însaneke wisa me. Ez û hemûka eynî ez tim jî dibêjim di va bernameyê xwe yê dî de jî min gelek cara gotiye yanî ê wisa ciwan ez eynî wek zarokê xwe ez wisa bi wê şîraniyê bi wê hezkirinê ê di emrê kekê min wa de birê min wa de jî ew jî birê min ji xwe ji min biçûktir in ew jî eynî bi wê şîraniyê ez li we dinêrim. Ê mezin jî eynî şekil ez bi rengê birê xwe wa elwa dinêrim. Yanî hemî cudayî li ba min tune ye. Yanî piçûk mezin firq tune ye. Kî jî tevlî me bibê ez eynî wek Medîne Gams tu bi xêr hatî êvar baş. Gelekî spas ez baş im. Medyan, Medyan Gams. Êvar baş ji we re jî tu bi xêr hatî bernameyê gelekî spas. Înşallah qîza. Înşallah. Ez wê dixwazim, ez jî wê dixwazim ku hûn jî kêfxweş bibin. Meryem tu bi xêr hatî, Meryem Koça şevbaş tu jî bi xêr hatî. Me bêriya Memo jî kiribû, me îşev Memo jî dît. Gelekî spas, gelekî spas. Hem ji bo gulê we, hem ji bo hemû tiştê we ez gelekî spas dikim. Ez gelekî kêfxweş dibim. Mala we secarî ava. Malî ava. Xwarina ku tenha avêtiye de jî min guhdar kir bi rastî heya ku xelas bû. Ji ber ku hê hinek ji bernama min re mabû. Min nûka dît gelîka dît. Destê te sax bê xweş çêbûye. Ew xwarin hevala Meryem ez hevala Beyan Iqtaş wa jî wa jî şîrove kiribû yorum kiribûn. Ez jî eynî wisa çêdikim bûy rengî min evê wê jî ji wir re nivîsî nizane we dîtine ne. Min ev nivîsî min şiyand bi meyzan memo eynî nav got. Ê min got subhanallah demek dilê min wî bi hev dû re saf bû yanî. Min got bere qurskê taştê bin wî jî eynî wilo nivîsîbû. Erê ez zanim tu jî wê guhdar dikê wisa ji vê kêlîkê yanî ji ber ku nûka avêtibûyê de min jî min got berî ez dest bi bernameyê bikim ez ê şîrova xwe kim. Ez jî wê çê dikim lê belê ez başqe çê dikim. Ez patata Carna patata çêdikim, yanî patat û hêk û ard û biharata jî ez bîbera reş û ya sor tenê ez diximê de û yenî bihar heye, biharat em dibêjinê de. Em bi xwe yanî li wextê min li binxetê bûn bihar bihar biharat dayika min tim digot. Li vê derê dibe yenî bihar. Ez wê diximê de û carna jê dolmika û wayê dî ez çêdikim eynî dixime nav hevdû de. Carna jê gêzer min qet çênekiriya. Li hanê spî evê ku mere dike pirax, tirşî. Ew pir pir xweş e. Ew ji hemû xweştir e. Min kiribû dilê xwe de va roja bixêr ez ê wê çêbikim. Ez ê avê ji me bernama xwe. Ew jî pir xweş çêdibe. Destê te sax be. Belê hevalno ez gelekî spas dikim ji bo we hemû kes car dî jî dibêjim we hûn bi xêr hatin ser serê min û ser çavê me hatin me la we carî ava û hevalno kêmasî di yanî di vir de dîtinê hev dewa de ne xweşik be ji min re bi xêra xwe bêjin ji ber ku hûn bêhtir dibînin. Spas Soran Aqbo Alboga. Gelekî spas Yusuf sax bê Xweda emrê te dirêj ke. Gelekî spas ji bo we jî. Bi rastî ez pir ehlê hela hela ereb Gelek zêde zêde biharata zêde yanî tiştkî ji usûlê derdixin yanî ew biharata ku dikine nav xwarinekî de ez çar pênc care ancaq ez wê bixime nav xwarinê de ew pir biharata bi kar tênin lê belê biharat jî wextê ku tim eynî biharat tim di nav her xwarinê de werina bikaranîn bi rastî tehm di xwarina de namênê yanî tehma we xwarina hemîka dibê eynî weke hevdu. Hinkî her xwarinekî şikil ne biharata dixwazê. Yanî ew biharat jî li hemî xwarina nayê û biharata gelkî zêde jî tehmê jî xera dike. Êm ez pir biharatê zêde bi kar naênim. Hindik hindik û her xwarinekî kîjan lê tê ez li wê gorê ez bi kar tênim. Wekî dî ez pir ji biharata bi rastî hes nakim gelkî zêde. Ew xweş e. Ew ew jî di nav hemî xwarina de nayê xwarin. Di nav şikil nexwarinê de tê xwarin yanî. Ne nav hemîka de, hemî xwarina de. Ji xwe hemî beharat jî nav hemû xwarina de nayê xwarin. Yanî bi. Bi piçek biharat Te'ma xwarina xera dibe, diqulibe şiklkî dî. Yanî te'ma wê xwarinê diçê, diqulibe şiklkî dî. Ji bo yekê her tiştekî li gorî xwe biharatê wê û hindik û zêdebûna wê li gorî wê mere gerek mere bixiyê de. Û bi biharata jî te'ma xwarina jî tê guhertin. Yanî tu çi bikê jî tê guhertin. Niha mesel Heval û pirsê we hebin, tişt ne ferz ku hebin hûn bêjin. Ez ez ê bersivê we bidim ji ber ku pirs û ew niha tune ne nebe yanî em li dayê dihsênin em ê pirsa nakin. Bikin yanî hûn çi bêjin ez bibînim ji bo ez ê bersivê we dim. Heval Gulşîn tu zû de bernamê çênakê tu zindî jî navekê ez hinkî hişê min mal cem te min got eceba Xwedê nekî piskirêkine wê hene çima dengê wê nayê. İnşallah tu piskirêkê we tune bin. İnşallah hûn baş bin. Heval nû ji bo ê ku tevlî bernamê bibin wextê ku niha meselen zindî dibînin bixwazin lê dinêrin ya bixwazin tevlî me bibin. Heval nû em bernama zindî şey bernama xwarinê ez çêdikim. Bernama min ya xwarinê ya heftiyê rojekî em wisa ji xwe re civatê dideynin. Yanî em hinkî em hevalê me yê ku tevlî me dibin alîkariya me dikin ji bo xwarinê we. Ê ku dibin abona ez bêjim yanî endam ew em ji xwe re tev de em sohbetê dikin. Ê wele Jîlan Salo şev baş qîzam tu sax bê tu bi xêr hatî bernamê rehme li dê bavê te xwedê ji te razî bê. Wele em min gotin min got belkî tişt ne wilo jî rehma xwedê lê bê xwedê cihî bike cinet. İnşallah bere zarokê we sax bin serê malbatê sax bê. Ha wala min zanîbû min got tişt ne wilo hene. Gelekî spas Jîlan tu sax bê. Rehme li dê bavê te. Ez jî baş im qîzam tu sax bê rehme li dê bavê te Xwedê ji te razî bê. Ay bi korona ne wilo. Demek rojî wî nemabûn yanî ev ew korona jî dibê sebeb. Rehma Xwedê lê bê. Cihê cinet bê ku me bername girt em karin jî heval û no niha ê ûm tê de jî em karin fatihekî bixwênin ji bona vî miriyê hevala Gulşîn û wa em fatihekî bixwênin. Fatiha ji bo ruhê pêxember û eshabê me ji bo miriyê me hemîka. Ji bona vî miriyê hevale Gulşîn jî em Fatiha bixwênin Xwedê bigihênê ber destê wî înşallah. Eûzû billâhi mineşşeytanirracîm Bismillahirrahmanirrahîm Elhamdülillahi Rabbil alemin Errahmanirrahîm Maliki yevmiddîn İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn İhdinas sıratal mustakîm Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdûbi aleyhim veleddâllîn Amîn Ya Rabbil alemin Rehma Xwedê lê bê Rabbî çî cinet be serê zarokê wî serê we tev de sax bê înşallah. Sax bê rehme li dê bavê te Xwedê ji te razî be. Ev heval û pirsine we hebin û nê pirsê ji me bikin ê ku tevlî me jî bibe çi pirsê bike kerem kin yanî ez jî weke xwîşk weke dayik ez li ber we sekinî me pirsa ku ez karibim zanibim li gorî zanebûna xwe li gorî karîbûna xwe ez ê bersivê we bidim. Em wisa wek malbat em li hev du dirûnin, em civata xwe dikin yanî derdekî me hebe bi xwe ez nizanim heval Gulşîn ez qet min nemeyzandiye. Min gote lawik jî min got layê min ka meyzêne got erê û ne meyzand ez nizanim meyzênim. Erê wela amîn amîn. Ê wela tu gelekî spas. Yusuf gelekî spas rehma Xwedê. Erê wela. Gelekî spas malî ava ji bo hatina te, ji bo tevlîbûna te. Tu sax bî. Rehma li dê bavê û Xwedê ji we razî be. Wisa yanî em karibin tiştkî Heval Yusuf tu dixwazê hûn ji hevdû re bibin arîkar yanî hûn bibin endamê hevdû tu çûyî ecebe nizanim. Hevala Gulşîn heye heval ne hevalê me zû derdikevin. Hevala Gulşîn e, hevala Meryem bû. Ev êdî kî bûn? Ji xwe Doğu'nun Sesi ez dibêjim belkî ûn endam in jî. Yanî ûn ûn evê di vir de hemî jî ku hevdû bibînin ûn karin ji hevdû re bibin arîkar, bibin endamê hevdû yanî abona. Ha, çima? Ha, sizin oynatma listesinden acele bir an önce saatleriniz olsun. Ez ji bo we dibêjim heval Usif, hevale Şervan ez dibêjim eyn ûn pev re endam in hevale Şervan jî wayê ketiyê de. Tu bi xêr hatî Şervan. Êvar baş, gelekî spas malî ava. Tu bi xêr hatî, çawa yî, tu baş î? Ew jî hevalekî me ew jî li muzîkê dixê daweta wa ê feqîro dawet jî dawet jî çûn. İnşallah ev roj xelas bibin ev rojê bi zehmet û ew inşallah xelas bibin em bê çi yanî. Hêviya me Xwedê. Heval Nûrşîn. Hevalê Ûsiv wey hevalê Şervan Şervan jî ketiye de yanî kî ji we hûn misaîd bin hûn karin ji hevdû re bibin endam. Bibine endamê hevdû li hevdû vegerin yanî kî ji we bibe endam li êdî vegerin. Ji hevdû re bibin arîkar. Ê me ez endamê we me. Nahide, İyi akşamlar canım. Tu bi xêr hatî. Sax bî. Gelekî gelekî spas. Ez jî te maç dikim. Hûn jî dilê min in. Gelekî spas malî ava. Rehmet dê bavê we Xwedê ji we razî be. Gelekî spas. Ez vê de xwarê dimeyzênim ji bo ku ez Wa. Oz qurban bima. Ya dê qurban bê. Soran. Tu yê kurê min. Ez têm rûyê te kurê min. Neviyê min e. Qurban berxê min. Hevalno hûn evê di vir de hemî jî ê ku hûn hevdû dibînin hewceya we hemûka jî bi hevdû heye. Yanî ne hewceyê ez yek û yek û jî bêjim hûn hemû jî hewceya we pê heye û hemû jî yanî hûn aktîf in ez bawer dikim hûn ê alîkariyê dine hevdû yanî hûn bibin abone wextê ku hûn karibin Hûn şîrove hevdû jî vekin qenc e yanî şîrove qenc e. Ji bo me hemî ke baş e. Ne baş. Nahîde tu çawa yî? İnşallah tu baş î. Tim dengê te nayê, carna dengê te tê carna nayê. Zarok pir in eceba. Got zarokê piçûçik hebin îşê me lê xelas nabe bi Xwedê. Erê a walla walla boyleyim ya Gülşin xanım. Êwe çawa bikim? Xwedê ez yanî nego ez wesfê xwe didim bi rastî jî ez însaneke dilxwaz im ji hevalê xwe re ji her kesî. Baş im birxêm tu sax be Xwedê emrê te dirêj ke Şervan ez jî baş im. Ez başiya we dixwazim îşallah serkeftinê ez ji we re dixwazim. Pêşiya we hemûka vekirî be îşallah. Xwedê xêr û xweşiyê bidê we hemûka îşallah. Yani bi rastî jî evê ku kar dikin feqîre hemî jî yanî pêşiya we hatiye girtin. Em ê bêjin niha ê wek we ew tim karê we jî Ew karê we ye yanî ew muzîka we ye wextê ku ew jî ew jî hinkî betal bûye yanî ji bo navê nexweşiyê bi rastî jî divê heya mere jî ji hev du hebê yanî mere ser guhê xwe ve neavêjê. Belê hevalno. Car dî jî dibêjim yanî êgo bikeve bernameyê de êgo nûka meselen vekê belkî tesadufen vekin û bibînin xwarina dayika min xwarinên dayika min bernama min heye ya xwarinê bi zimanê dayika min e. Ez pêşkêş dikim yanî heya ji min tê ez xwarinê ku dayika min çêdikirin heya niha jî xwarinê min hemî jî ew in. Belkî çend hebek wisa guhertî hebin ema ne pir hemî jî ê dayika min in. Ez wiha çêdikim heftê rojekî jî em wisa ji xwe re civatê dikin ji bo vê nexweşiyê bi rastî em Em di mal de ne hinkî em aciz jî dibin û em di hundirû de bi tena serê xwe em dimênin. Ê min bi xwe ez naderkevim. Ê me got wisa em ji xwe suhbeta xwe jî em dikin, em û hevalê xwe hevdû dibînin, em û malbata xwe hevdû dibînin, em pev re suhbetê dikin. Yanî bi rastî ez gelekî kêfxweş dibim. Bawer bikin carna wilo ez carna gelkî ne baş im jî dîsa jî ez bêriya we dikim. Ez bim ku ez çê nekim wisa wê dilê min bide mênê. Ez bernama xwe dîsa çê dikim. Wisa pirsê we hebin tişt nego hûn bêjin hûn karibin çi dilê we de hebê hûn bêjin hûn karin bêjin. Em jî li gorî xwe em ê bersiva hevdu bidin. Ûn tiştin cem we hebin ûn binivîsin. Piçkî erê nivîsandin zehmet e lê belê me em çawa bikin çara wê tune ye başqa. Erê. Ego me karîbane zindî em bi hevdu re biştexilin her heftî me yê yek zindî tevlî bernameyê kiribane em ê ji xwe re me yê hemû ka wisa hevdu dîtibane. Vêce em zindî wisa min pirsî dibê çênabê nizanim. Instagramê tenê de çêdibê. Ev tiştê dî derketine di wa de çêdibê Instagramê de di WhatsAppê de va wa çêdibê ew çi yeke dî heye. Ew bernameyê wa de çêdibê ama YouTubeê biçekî pirsgirêk heye. Çênabe. Belê hevalno. Îro jî heya nîro pir xweş bû ji nîro pê de Dinya cemidî em gih gora gelka dixine lingê xwe, em car dî dideynin, em sobê pê dixin, em car dî ditefênin. Em cilê germ li xwe dikin, em car dî ji xwe dikin gih sar e, gih germ e. Yanî hewa piçkî. Heval ez ê çaya xwe dagirim û ji xwe re diaxivim. Heval Gulşîn ji Qonya ye hevalê Şerban. Min çaya xwe dagirt. Kesek tune ye îro ji min re dagirê. Ez tenê me bi serê xwe me. Hevalê min jî li oda tiye. Belê hevalno. İnşallah çaya we jî li ber we bê. Ez divixwim wisa ne baş e jî lê ez îdare nakim berî çayê. Hevalino deng ji we nayê. Na, wisa çêtir e. Na, na wisa çêtir e. Belê hevalno. Ji bo vê nexweşiyê jî bi rastî weke ku dibêjin pir zêde bûye. Yanî heya hûn karibin guhdarê xwe bin. Xwe zêde nêzîkî hevdû nekin. Erê. Ê bi Xwedê bêqismet çi ye wê ew bê heval Gulşîn em çawa bikin yanî em çiqas Ha. Qonya xweş e, qonya qonya xweş e pir mezin e. Nifûsayê pir pir zêde ye. Erda Qonya pir ferih e, pir mezin e. Hewa wê jî xweş e. Belê. Ama ew li Elmanya dijî Şervan. Gulşîn li Elmanya dijî, ne li Qonya ye. Me bi xêra vê bi xêra vê qenalê em diçin hemû dera. Walla em diçine hemû dera. Erê, eynî. Walla rast e. Cihê we pir xweş e. Hekarî pir xweş e walla. Hinkî cihê wê weke ku dibêjin wisa cihê wê hinkî di qûna wilo çiya de ye weke ku dibêjin hinkî wek ku cihê wê piçikî teng tê. Wekî dî çiyayê wê, hewa wê, hemû deverê wê xweş in rast e. Em pir dixwazin em werin wa dira jî bibînin. Ka em binêrin. Şervan kele doşa we me navê wê heye, navê wê pir heye. Me got em ê çêkin ew geyayê we me peyde nekir, ew geyayê cem we û geyayê got dikine nav kele doşê de. Me peyde nekir ji bo wilo min çênekir. Min got ez ê bavêjim bernama xwe. Geyakek heye ji çiyê tênin dixine nav de. Ew geya li cem me tune ye. Keledoş jî xwarineke wê derê ya meşhûr e. Hem ew hem Hekarî hem Wan hem Ew der hemî wê xwarinê yanî ew herêm hemî wê xwarinê çêdikê. Ez ne şaş bim aliyê Mûşê wa jî wê herêmê hemîkî çêdikin. Keledoşê. Rast e. Ya welatê me hemî jî xweş e. Meselen welatê me Hem hewa wê paqij e. Dua wê gelkî xweş e. Çiyayê wê hene, meselen heywan têne xwedîkirin tê de. Erê walla. A walla wan jî zehf xweş e, pir xweş e. Bi Xwedê wek dibêjin ew der hemî jî xweş in. Ew aliyê we hemû jî xweş e yanî. Beyazît Wan, Colemêrg. Ew herêm hemî jî xweş in. Hem heywan tên xwedîkirin, hem şînayî tê de çêdibe, hem yanî xêr û bereketa wê pir e. Pir xweş in ew de rast. Aslında niha li vê dewletê hemî jî bi rastî cihkî xweş e wextê ku ev yanî ti pirsgirêk tune bena. Her çar mewsim jî têne jiyankirin tê de yanî her çar mewsim jî xweş e hem di hemî tişt jî tê de tê yanî tê xwedîkirin, tê çandin, tu çi bixwazî her herêmekî tiştek lê çêdibe. Me bêjin Güneydoğu û Doğu hemî Heywan têne xwedîkirin, fêkî tê çandin, çandinî jî, çandinî jî li gelek ciha çêdibe, piçkî çandinî li wî alî. Ema rexê me meselen ême hemî çol û ew a, ew li wê derê jî pembû, pembû piçkî rabûye, hinkî rabûye pembû, niha bêhtir genim, ce, garis, Va tişta niha li welatê me bêhtir diçên alê herêma Mêrdînê wa. Wars, res, fêkî. Yanî cihê me hemî tişt tê de tê çandin lê belê Xwedê derîkî xêrê veke îşallah. Ev nexweşî jî bêhtir îş hemî hate sekinandin bi rastî. Hinkî xwendin zehmet bûya. Ev însanê wek te wayî tu dibêjî tu dibê me zanîngeh xelas kiriye ka bê çend salê te çar sal wê qe eziyetê xelas dikî tu dimêne bêkar. Ê wela erê erê rast e Şervan rast e law. Te me re eslê xwe winda neke. Me re dibêjî. Karê te çilo ye? Karê te dibê? Hevalno kesek ji we xuya nake û deng nakin, şervan tenê diaxive. Walla wilo xuya dike weke ku çûye. Gulşîn weke ku çûye nizanim. Miheqeq eyn çûye. Yayîna wê jî belkî hebû zindî ez bêjim. Niza behsa tiştekî min got qey kir. Belê heval û deng ji we nayê. Hûn tiştekî neaxivin, hûn tiştekî nabêjin. Em jî ji xwe re wisa dimeyzênin, şervan dinivîsê we jî lê dihsênin. Husên tu çûyî la? Ya înternet jî piçikî ku nebe înternet jî piskirêk heye. Înterneta malê ku tune be înternet gelek divê li gelek ciha jî nakişênê. Belê hevalno Gulawanê silav ji te re jî gelekî spas tu bi xêr hatî. Sax bê rehmet dê bavê te Xwedê ji te razî bê. Çawa ne û rehet in înşallah. Înşallah hûn baş bin. Vano pirsê we tiştekî ku hûn bêjin daxwazî ke we hebe. Hevalê me gelek ketine de ama hemî jî çûn weke ku. Karê we heye nizanim. Walla gelekî spas. Ez jî dibêjim ez bêm ku hûn baş bin, ez jî baş im. Ez başiya we dixwazim û ez bi hatina we jî gelekî kêfxweş dibim û ez bi bi vê malbata. Hêja re jî ez gelkî kêfxweş im, ez gelkî zengîn im. Ez rastî dibêjim. He, te çayê çêdikir. Xwedê min jî ya xwe daniye ser lê kesek nîne ji min re dagirê divê ez dirabim diçim dagirim. Wa Xwedê nekî law çime Husên? Xwedê şefa xêrê îşallah ji te re bişîne. Na na Xwedê nekî Xwedê nekî. Wala guhdarê xwe bin bi Xwedê yanî ev nexweşî pir zehmet bûye. Wala guhdarê xwe bin. Ha. Yanî gih carna dibê serme carna dibê germ ew jî însana tê şênê. Hewa jî di vê mewsimê de belê duh xweş bû. Îro jî xweş bû heya nîro ez derketim balkonê kêlîkî rûniştim ez ji germa fetisîm. Na tîşort tîşort niha ne wextê tîşorta ye Huseyîn. Niha ne wextê tîşorta ye û mewsim jî yanî divê mere xwe li gorî saeteke ku bibe germ mere xwe li wê gorî neberdê. Divê mere guhdarê xwe bê. Na. Aynen. Yanî tu derdikevî tu diçê tu tevlû tîşortê çê têkilîkî meyzênê hewa tê guhertin. Sir aslında jî yanî ev wek 20 rojeke ew bayê cemidî heye. Ew ji va çiyayê wek cihê yaylayê çi dibêjinê de ji wa dera tê. Sira cemidî ji wî alî ve gelekî tê. Bi Xwedê Huseyn lawkê min jî weke te lê hatibû, way hîn jî deng denga dikuxwe. Tim Ev jê re na'na û lîmon û qetek sêv me tavêt dikelandî tim ew divexwar, tim ava kelandî divexwar. Şîr zerdeçal ku hebe ji xwe re êvara qedehekî bixiyê de bikelêne şîrê xwe û kevçîkek zerdeçal bixiyê de û piçek hinguv jî bavêje nav vexwe. Erê, eynî Zozan e Selîma. Yanî ne bo nizanim xwedê çend kîlometre tê ji cem me, ne gelek e ez ne şaş bim. 23 kîlometre ye nizanim çiqas e. Ama tim berf li ser e. Yan çiya ji cem me xuya dike. Tim berf li ser e ew sira cemidî ji wê derê tê yanî. Simeq jî baş e. Simeq jî tu bikelênê û tu avayê vexwê ew wisa ew ji bo miqrobê wa jî dibê baş e, dikujê. Ama lîmon û ne'na û siqetek sêv jî bike nav de bikelêne vexwe. Çi ye navê? Kekîk. Kekîk ji xwe re bikelêne. Di cezwe de eynî wê jî kekîkê jî bikelêne vexwe. Yanî wisa wa tiştê wilo, tiştê cemidî ne vexwe. Çixare got vexwe, êm lawkêm çixarê divexwe. Ew çixare ji bo wilo kuxika wî dev jê naberdê. Yanî car cara dikuxwe. Û ew jî weke te tîşorta li xwe dike kêlîkine jê. Biya mere nakin. Ew dibê em gênc in. A. A a hinek hinguv û şîr. Ha. Meyzêne ew jî çixarê dibixwe erê. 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 Erê walla Jîle. Ê walla spas ji bo we jî. Gelekî spas. Ne sûcê we ye na sûcê bavê min e. Rast e, rast e. Hewa li hemû dera kambax e wextê got ê walla. Hewa li hemû dera kambax e. Heva em no tiştkî jî bêjim di vê heyvê de yanî ev heyva Adar û Nîsan tim ji ber ku hewa tê guhertin kêlîkina germ e, kêlîkina serma ye, kêlîkina tavik gelkî giran e, kêlîkina jê ba zêde ye, serma cemidî zêde tê. Wisa heva tê guhertin ya. Di vê heyvê de ev nexweşî pir çêdibe. Yanî li wê gorê divê hûn xwe eyar bikin, xwe tevlû tîşorta û û wisa ewk nekin. Yanî guhdarê xwe bin li gorî hewayê çeka li xwe bikin û ji xwe bikin. Û dîsa jî tiştê cemidî wa zêde nevexwin û û şîr pir baş e. Şîr jî êvara qedehek şîr Kevçîkek zerdeçal, ew dermanê zer ew ê ku mere dikê nav birincê te di gelek cara ji bona ku zer bibe ehlê binxetê gelek jê dikine nav gelek xwarina de jî. Ez wê dixime nav kulîça de jî. Hinek dixine nav şorbê de êm keyfa min nayê nav şorba nîskê de. Ez naxime nav şorba nîskê. Wê bixine nav û hinek hunguv nav şîr de. Û vexwin. Ew pir baş e. A. Û pir jî ji dêla ava cemidî ku tu vexwî xwe tê te tî bibe ava çay, ava ku mere dikelênê ji bo yî çay, dema çay. Ew av jî pir baş e ku vexwin hem miqrobê dikuje hem jî Hem ji bo belxemê wa jî mere pê tavêjê û wekî dî singa mere jî nerm dikê. Wisa. Ev in yanî dirmanê şewbê bi rastî jî ev in ê sermayê. Û ew ê ku êşê sekinênin ê mere ji ew ka kirê mere ji Em çi dibêjin em eczane bi kurdî nayê bîra em her wextî zû ji cihê dermana me re bikirê ew ya ku êşê dikujê ew jî baş e rojê hebekî didûa ji wê jî vexwin yanî sibehê nîro êvarî ew êşa laşê me re sivik dike. Yan başqa çare nîne ev e yanî. Ha dermanxaneyê xebera te ye. Her wextî nayê bîra min. Ez carna jê hişê min disekinê, carna jê ez baş dişixulê nizanim ew jî. Wê rojê yekê got yekê ji mir got got tu jî bi wê nexweşiyê ketibûy qorona min got erê wela em jî pê ketin em ê malê hemî jî pê ketin. Min bi xwe testa xwe nekir. Lê ew bû yanî. Em kir û nekirin min got na ez testê nakim. Lin ew bû belî eşaretê wê bûn zarok pê ketibûn, hevalê min û lawik pê ketibûn û ez û qîzik jî pê ketin yanî belî bû ewa. Ema min neçû testa xwe negirt. Talî piştî ku ez baş bûm ez çûm nexweşxanê ku ez herim dixtor. Nexweşiyên pir in. Nexweşiya dil û ew bi min re ye û bez heye û tansiyon heye û ez ku zanim gelek tişt heye. Şekir heye. Nayê negotin. Ti nexweşî tune ne gol min nîne. Ez çûm ku me te testa xwe kiriye. Walla min min nedigot. Ez bane min nedigot hevalên bi min re bû. Lawik bi min re bû. Go na walla go gote textor go textor bê walla. Go walla diya min testa xwe nekiriye. Yo kurê min çima tu dibêjî lawo ev çiqas e hûn li ber min dixin ez naçim bela xwe ji min veke. Walla zilam got, dixtor got, walla got ne çênekê got em nikarin ne dermana ji te re binivîsin em tiştekî dikin. Ez mecbûr bûm ez çûm. Ez çûm min kir wilo li min bû min bû înat nizanim. Xwedê ew kirine bêvila me de şey erê. Ne tiştek jî bû. Me ew qet tiştê zehmet derbas kirin. Paqij derket yanî. Peyra em çûn derman ji me re nûka nivîsî. Sax bê gelekî spas heval Meryem. Beriya niha bû beriya niha bi di heyva erê em bi wê nexweşiyê bi dîsê heyva em bi wê nexweşiyê ketin. Ama nexweşiyên min wekî dî pir in yanî ez tim dermana dixwim ji xwe. Kîsikeke dermana sibiha min dirabin dixwin û êvara jî yekî dîsê hene ez wa jî dixwim êvara. Dîsa jî yanî şikir ji Xwedê re em halo jî kêfxweş in yanî em bi vî rengî jî kêfxweş in. Derdê nexweşiyê bê derman hene. Xwedê Teala nexweşiyê wextê ku bidê me re jî dermanê wê hebê ew jî lezeteke zêde ye. Yanî tu dermana bixwe tu ser wa dermana baş bibê ema ku derman tune bê ew hinkî zehmet tê. Erê. Xwedê silametiya xêrê îşallah ji me hemû ka re bişîne. Kesekî dûy deriyê teng de nehêlê. Kesî ji bîr neke hevalê Hisên. Ew ewk jî pir baş e walla. Kekîk jî pir baş e. Bikelênin û û vexwin weke çayê. Ew jî pir xweş e, pir baş e. Wisa yanî em çi bêjin em bi rastî vê pêlê nexweşî pir pir zêde bûye. Yanî ji bo wê yekê heya ku hûn karin destê xwe nedin hevdu û maskeyê xwe ber deynin ber devê hevdu, pir nêzîkî însanan nerûnin, ne karê we pir ferz bê yanî ne derkevine ji derve. Bi Xwedê hemî jî bi rastî jî bi danûstandina bi hevdu re însan gava got dike Bi wê yekê jî zêde dike yanî. Nexweşî zêde dibe. Wextê ku însan heya wa piçikî ji hev dû hebe. Ema ku tu derketî tu bikê û nekî tu danûstandinê bi însana re dikê. Ji heta mere karê me nederkeve û wextê ku çara wê tune bê jî em mecbûr in em ê derkevin em çi bikin. Amîn erê wela. Pir zehmet e, îşeke pir zehmet e walla. Ewey ew hevala me ku wê rojê me behs kirî. Ev ev heyvek heye ez dibêjim. Ne wilo erê ev ev sê heftî ku ji wextê me bername çêkirî ji wextê min gotî ve vayê ev beriya wê jî bi 9 roja bû yanî ev heyvek bêhtir e vî qasî di nexweşxanê de bû nûka duh anîne. Eceba jê safî bûye jê safî nebûye yanî cihê xwe jî weke ku dibêjê bi mere re dihêlê yanî di deverna de dihêlê. Û a îro yanî weke ku dibêjin nexweşiya îro cihê xwe pir bi zaroka re dihêlê. Zarokê biçûçik weke ku dibêjin Dibe pir zerarê dide zarokê biçûçik. Heya ûn karin jî zarokê xwe yê biçûçik jî hebin, guhdarê xwe bin û guhdarê wa bin yanî. Erê ê me tune ne, neviyê me hene, ê cîranê me heye, ê dî hene, ê dî hene yanî ferq tune ye. Li hînî mirine ji bo ê xwe tenê dixwazî ev tişt bibin. Ji bo her kesî. Û nestê li hin yanî zarokê biçûçik bi rastî pêşe roja me ne siba di siba ev zarok mezin bibin dibên dibê yanî Jîlen Jîlen tu dibê niha wextê ku ez bernameyê çêdikim tu dibê çima tu her saetekî îstîrahetê nakî. Ê me ka îstîrehetê bikim ez ê devê vekirî hêlim û wisa ûnê jê derkevim û ez ê pey re çilo ênime bername û min çênabekî. Tu ji bo ne wilo dibêjî ne wilo Jîlan. Ez çaya xwe didagirim divixwim. Ha. Ê ne wisa çênabe wextê ku min zindî vekir wextê ku min zindî vekir ê ez bigirim ez careke dî zindî vekim ez careke dî bigirim her yekî wê bê bernamek wisa. Wisa ez bim çênabim ez ê çawa wilo kim na na ê min ez aciz nabim ez niha kêfxweş im bi we re ez bi we re pir kêfxweş im kengî ez aciz bûm jî ez ê girim yanî so pirsgirêk tune ye em destê xwe de ne ma em ne destê kesekî de ne baş e ew awantaja me heye yanî. Erê. Na na ez ê tiştekî dî dimê de wela ê de ez çi bidimê de ez ê tiştekî dî dimê de. Ev şevê dî min çêkir ama min neavêtiye bernamê. Çi ye navê wê qedayîf pir xweş çêbûye wela. Ama şîranî em ji ber ku şekerê me heye em pir newêrin. Duh min parçek xwar îro jî min parçek xwariye. Pir xweş çêbû ama min neavête bernamê bi rastî. Wisa nizanim min xeyre nekir nizanim. E e ne ez edizbûna min niha tune ye wextê ku ez ediz bûbane ez ê ew bikim. Yanî ez ê min ê xwe rehet kiribane. Heval Şervan ew Meryem Meryem jî heye Meryem jî hûn dikarin bi hevdû re bibine. Hûn dikarin bi hevdû re bibine alîkar. Wa Gulşîn hat hate bernamê. Meryem tu şervan jî bibine heval bi hevdû re. Gelekî spas Jîna. Sax be Xweda emrê te dirêj ke. Sax be qîza. Rehmet dê bavê te Xwedê ji te razî bê. Erê. Walla vî qasî bi te re diştexilî, şervan bi te re diştexilî û dengê te nehat. Got walla eyn Gulşîn çû, min got erê walla wayî xuya dike got çûye. Heval û hevaleke me heye. Şervan muzîkê dixe. Ya wî jî muzîk e. Ew jî weke me serê dîsê roja carekî tiştekî tavêjê wextê ku ê wî hebin ê xwe tavêjê nebê jî wekî dî tavêjê de. Erê. Ya jî bi hevdû re bibin alîkar. Ew jî ciwanekî me ye. Wextê ku hûn li hevdû vegerihan, hûn bûn alîkar, êdî jî wê li we vegerê. Hem ji we her du ciha re jî feyde ye. Meryem hello. Hello dibêjî Gulşîn. A, hûn hûn zane îngilîzî, hûn her du bi hevdû re biştexilin. Ez ê çim çaya xwe dergirim. Jîlan jî zanê, ew jî bere bê hello. Em ji roj baş êvar baş çûne Heleb. İnşallah çawa jî li ber we bê. Alo Akgünler. Hoş geldin. Hoş geldin canım. İyi, iyi geceler. Sağ ol, teşekkür ederim. Herhalde sen Kürtçe bilmiyorsun. Benim de Türkçem fazla yok. İdare ediyorum ama hoş geldin canım. İşte böyle sohbet ediyoruz bazen yani haftada bir gün böyle aramızdan ailemizle beraber beraber sohbet ediyoruz. Valla çok güzel bir şey. Çok çok da memnunum. Aferim aferim bi Xwedê tu jê hatî Jîlan. Jîlan tu bêkar î yan tu yanî em çawa bêjin? Bêkar wek ku em bi zimanê kurdî wekî dî carê tê bîra min yanî ême yî berê dibê azib yanî me tu azibî tu bê nezewicî yanî wisa dibêjin. Ême min jî wisa got yanî min got me tu bêkar î. Tu bêkar î yan tu bi kar î? Tank. Me min ji ku ji te fehm kir heval Jîlan te çi got? Tu ji min re dibêjî tu ji kî re diştexilî? Li bin guhê hevdû ketiye walla hinek dibê nasnasin hinek jî. Ha, tu bêkar î. Tu bêkar î ne wilo? Ser xêrê bê. Jiyan jiyana te ye wî çaxî. Ego bêkar bê sultan e vê kêlîkê bi Xwedê azad e. Ê bêkar bêhtir azad e. Ha, te ji wê re got erê. Wila nizanim te binivîsî min ferq nekir te ji kê re got. Xwedê hevalno yanî ku heme du sal e dî min xwendibane ez ê bi îngilîzî jî bûbane ferensî ama em ferensî bû ez ê bûbane bilbil ama Ziman pir xweş in ku mere zanibî çi zimanî mere zanibî çi zimanî xweş e. Ku mere biaxivî ama ku mere neaxivî mere pir neelime yanî bi rastî. Sax be gelekî spas. Ê me çawa ûn dirûnin û çaya we ne li ber we ye êvara. Me ne tu daîmen didê xuya kirin çay? Ê bi Xwedê ne baş e nizanim ama ez dibêjim niha ya we hemûka jî li ber. Erê, te rojekê got. Tu neçû mektebê ema Tirkiya te heye, nivîsa te jî ez bêjim heye. Û tu Erê. Efiyet bê. Heval Selîme efiyet bê ji te re. Ez difikirim difikirim hevala Beyan Iqtaş nizanim îşallah ti pirsgirêkê wê tune bin. Efiyet bê ji we re jî keça. Efiyet bê ji we re jî. Walla hevala Beyan Aktaş îro serê min wilo ew bûye yanî ez dibêjim îşallah ti pirsgirêkê wê tune bin ew berî her kesî di ketiyê de. Eh tu zanî tu bi tirkî tu bi tirkî zanî tu baştir bi tirkî dinivîsê yanî. Bi qasî tu bi tirkî dinivîsê tu bi kurdî nanivîsê. Tu îngilîzî zanê Şervan? Tu ji bi îngilîzî zanê? Ama Gulşîn bi almanî dinivîsê eyn ez dibêjim ne bi ne bi îngilîzî ye. Bi almanî ye eyn. Erê. Erê. Ya me re zanibê çi zimanî jê xweştir nîne. Lê belê ê min bi xwe ez vê dibêjim ez bêm gerek em pêşî zanibin zimanê xwe piştre em fêrî va zimanê dî bibin. Ji ber ku zimanê dayikê ew ser me hemûka ferz e ku em ne zarokê xwe neelimên ne zimanê xwe fêrî zimanê xwe jî nekin ew jî ji me re şermeke mezin e. Yanî ew şermeke gelkî mezin e û em tedariyê jî pir li xwe dikin. Ew jî li Elmanya ye. Yanî pêşî zimanê xwe, piştre hemî zimana tu çi zimanî zanibî ew bi yanî ew ferz e. Ê em di welatê xwe de ne, em mecbûr in em ê bêjin em di vî welatê de ne, em mecbûr in ê tirkî jî. Lê belê ê xwe em pêşî û piştre tu bi kîjan zimanî jî biaxivê tu bizanibê yanî ew baş e. Ya mesela ji ber ku me erebî me erebî xwendiye. Ez bi erebî zanim hem binivîsim hem bixwînim hem biaxivim lê belê ji ber ku ez yanî ev 40 sal çêbû ez neaxivîme ez erê zanim ama zimanê min piçkî hinkî ez lê wilo hem çend carkî ez biaxivim temam. Tirkî jî ez li gorî xwe îdare dikim yanî tirkî jî ez hem bersiva xwe didim hem ez nivîsa xwe dixwînim ez herim ku derê ez wê jî îdare dikim wê jî îdare dikim ji xwe ez ya xwe ez ya xwe jî ji xwe ez. Zanim hem nivîsê hem û ez jî neçûme mektebê vê derê yanî tirkî de ez neçûme li Sûrî çûbûm li binxetê ez çûbûm. Nivîsê ve ez dixwênim yanî hemû tiştî ez dixwênim. Ê ew e yanî tu niha li ku derê bimênê ferq nake yanî tu li ku derê bimênê te ji ber goxtê ku tu di mala xwe de mamosta mezin di hundirû de dayîk e dê ye. Bav jî derdikeve û tê malê ema tim ew di hundirû de ye. Wextê ku ew bi zarokê xwe ve bi zimanê xwe biaxive ew zarok zimanê xwe ji bîr nake. Tabî rast e. Ew zarok zimanê xwe ji bîr nake. Peyre ji xwe zarok Mijiyê zaroka rehet e. Yanî tu bi çi zimanî biaxivê serê we vala ye. Tiştek tê de tune, êş, gul, derd falan nîne tê de. Ew diçin mektebê çawa diçin dielimine tirkî wek bilbil. Ê pey re ji xwe ev zimanê dî jî way nûka îsal çend sala piçkî hê di zû yanî di beşa yekemîn wa de va zimanê dî îngilîzî wa didine wa wekî dî tune bû. Ê ku qîme xwe bênin zarokê me wê elim ne wê jî rehet. Yanî. Na ne tu bi kurmancî jî zanê yanî ma ne tu dixwênê jî tu dinivîsê jî. Erê. Ne tu bi kurmancî jî xweşik dinivîsê. Hem tu dixwênê û tu hem dinivîsê yanî. Aynı. Erê. Erê wala tu rast dibêjî me ka de ka bêjiş. Ê got fêhm bikî. Erê ya rehmetiyê Aram Tîgran. Erê. Aynen aynen. Walla em hemî aciz dibin lê belê me em ê çi bikin em nizanim. Tiştek feyde nake. Em em baş in, ji xwe cihin jî hene off tu we bibînî. Yanî Xwedê çê bike, Xwedê çêke em bê çi. Xwedê eqilkî jî bike serê me de. Erê canım erê. Rast e wilo ye. Erê. Xwedê çêkê. Xwedê çêkê, Xwedê Teala me hidayet bike. Erê, erê aynen. Şans şansê me ye ziman yanî ew jî hemû ji qelsbûna me ye bi rastî qelsbûnî jî bi me re heye. Zanin ku bi çawa em qels in ew jî li wê gorî hereket dikin. Ne xoxtê ku em li xwe xwedî derketibane em ê em ê hinkî bi ser ketibane. Vêca em em li xwe xwedî naderkevin. Ha. Yayına te çi kijan a çıqa Gulşin? Hmm. Wala kesek zêde îro tê de nîne yanî ê ku yayînê we hene. Erê hinek ketine de û çûn dîse derketin. Ew gelek jê ketine de û derketin lê niha kes tê de nîne şervan e. Başqa ez dibêjim û Meryem e. Ji xwe we hevdu ez dibêjim gerek we hevdu dîtibê. Way tu evê ku xwarinê we hene way hûn hevdu dibînin ji xwe çê bikin ji hevdu re bibine alîkar. Ê me ez abonwê ve hemûka me ê ku derdikevin. Ê walla dewam sesî. Şev baş kekêm şeş şev baş. Baş in tu sax bî rehmet lê bavê te. Îşallah ku hûn baş bin. Sax bî. Hûn çawa ne mêvanê te çûn? Walla vê kêlîka yanî vê kêlîka vê nexweşiya ne baş mêvan jî gerek zêde çênebin. Vêca mere nabê nebê çênabê mere bêjê wa bê newin jî yanî nizanim ka bê çawa çêbê. Belê. Erê rast e. Erê eynen wilo mere fedî dikê bêjê jî lê belê gerek ew zanibin erê heval Selîme dengê Sultan nayê dengê hevala Beyan nayê. Ez nizanim yanî çi Sultan ji xwe dereng carê diketiyê de. Lê beyan berî her kesî ew li benda saetê dima got saet divebû diketiye îşela ti pirsgirêkê wê tune bin. Xem nake yanî nekeviyê de jî ema îşela tiştkî wê tune bê. Şervan got. He okulda tam yerine amam dedim iş öğrenene çok dikkat. Belê ew korona li hemû derî heval Meryem ne ne li Almanya tenê li hemû dera wisa zêde bû hemû dera. Yanî tu çi dewleta bixwazê lê zêde bûye. Cemil Tirkî jî eynî wisa bûye, gelkî zêde bûye. Meselen li aliyê me herêma Mêrdînê wa Cizîrê Şirnexê em bêjin Midyatê Qiziltepe wa li wa Direhemîka jî tune bûbû yanî hema bêje xelas bûbû dîse jî way niha hêdî hêdî dîse dest pê dike. Yanî li hemû dera zêde ye, ne li cem we tenê jî. Ê baş dikin esında baş dikin feqîra Almanya wele ji berê de jî yanî siqî ew gavê hebû. Almanya ji berê de jî ser vê êşê disekinî. Yanî îş sekinandin, ew çûn û hatin, ew lê belê dîse jî tu bikê û nekê go îş cihê kara vebûn piçkî zehmet dibe yanî. Newlo. Çima ecebe? Ay ay. Çima heval Selîma? Ka bêjim piçkî bikene. Weke ku min fêhm kir hinekî lê nizanim yanî bi rastî ew e ne ew e ez wê nizanim. Em îşev nekenîne. Ew çû ber dilê min ewlo. Yanî wextê we li vadê banê xwend yan li aliyê me yanî li welatê xwe? Maskê dideynin wala nana maskeya xwe dideynin hene ê ku nedeynin jî hene lê belê ê bêhtir dideynin bi rastî hêdî hêdî elimîn maskê dideynin hene li bin ku ê ku nedeynin jî hene ama dideynin dîsa. Ew rast e. Erê. Walla Xwedê rast e mamoste. Mamostetî pir zehmet e. Ez zanim. Yanî çawa zehmet e em wisa bifikirin. 4-5 zarokê me ne di hundirû de. Erê rast e weke Xwedayê ama belê divê dîse me re weke ku divê Xwedê Teala jî gotî xwe ji ber dîwarê ketî bide alîkî yanî divê me re guhdarê xwe bê. Me re tim xwe nedê nav qerebalixê neçê civatê hevdu yanî vê kêlîkê bi rastî suhbet, civat, li mala, li devera ku me re rûnê di rex hevdu de wisa pir zerar e. Gerek me re wilo nekê. Mamostatî pir zehmet e. Mamosta weke te gotî em di mal de heke çar zarok heke pênc zarok heke şeş zarok hinek deh zarokê we jî hene maşallah. Ew bere çar bin bere pênc bin. Mere wan zaroka xwe dîtikê em di ber wa zarokê xwe re nakine der, em hem heqî wa zarokê xwe min nayêne der, em tikin nakin em nikarine wa zarokê xwe. Baş baş e heval Selîme. Oxir bê ji te re ne. Em nikarin bi wan zarokê xwe. Ê de ka were vê ce 40 50 zarok li welatê me 40 50 zarok di odekî de ne. Ka tê we we 40 50 zarokî tê çawa li we meyzênê tê çawa we xweşik dersê we bidê we û tê çawa wê çawa fêm bikin. Ez li Nisêbînê rojekî çûm. Ez çûm mektebê. Ez çûm mektebê min got ez ê çim li halê lawkê xwe pirsim ji mamosta. Te dî uxtê got mere ew bi xwe jî dibakin. Êm ez wisa carna ez ti pirsgirêkêm tune bane ez diçûm mektebe ne gelekî dûrî me bû diçûm ji mamosta pirsî. Ez rojkî çûm ketibûne hundirû de. Ez çûm di vê oda ku lawkê min lê dixwînî ez mam ez dimeyzênim çawa qerebalix zîkezîk em dibê zîkezîk. Zîkezîk ji hundirû dihat. Qerebalix û wisa yanî min tiştek fêhm nedikir. Min got bi Xwedê eyn mamosta ne tê dê ez ê kêlîkî sekinim belkî mamosta nûka werê bikeve sinif de ez ê ez ê li devê derî bi mamosta re şitexilim. Ez ê pirsa lawkê xwe bikim ez ê bêma halê wî çi ye çawa ye ji bo medres dersê wî. Meyzend nehat mamosta. Ê go li wê derê xizmet dikir min gotî dim go ma mamosta ketiye hundirû de go erê go zû de ketinê de. Rabû min li derê xist. Ê min go ma ev qad deng ji odê tê me nexwe ev mamosta li wir e û ev deng tê. Min jî rabû li derî xist û ez çûm ketime odê de. Çawa dimeyzênim ji tozê bi ser serê wa ketiya û şibake jî girtî û mamosta li wê derê ser textê ew nivîsa xwe dike û zarok jî dibê gal-gal-gal-gal-gal-gal-gal-gal li dû hundirûyî de û her sirakekî jî sê zarok tê de. Sê zarok her sirakekî sê zarok. Yanî di wî sefî de Ez ne şaş bim 50 zarok, 60 zarok hebû. Yani dika wî hesabî bike. Ka ev mamosta wê çi bêje ji wa zaroka re? Ew zarok jî bi wê xelxelê wê çi fêhm bikin ji wa dersa? Ez hema wilo mam sekinî me eynin halo kirim destê xwe danî ber devê xwe wilo kirim got hocam got sen burdesin min dî kenî got ha burdeyim burin hoş geldin ez nas dikirim min got ben Ferhat'in annesiyim got tamam got hoş geldin senî tanıdım got hayırdır min got valla sormak için geldim hocam. Sormak için geldim Ferhat'ın durumu nasıl onun için ama hocam yani işte gördüm. Durum nasıl olacak acaba? Yani bu kadar insan, bu kadar çocuk bu sınıfta kalıyor. 60 kişi. Bu oda havasız, pencereler kapalı, bu toz, duman. Hocam nasıl idare ediyorsunuz? Pişt derî me meyzan qirêja got wê çopa dûr de ez me me sekinî ji xwe re. Min got hocam hem de oxlim hastım hastası. Bu toz içinde nasıl idare ediyor? Got valla ne yapayım yani got böyledir. Ez me me sekinî min got bi Xwedê mekteba va zaroka boş em va zaroka dinixwendin lê em mecbûr in ka em ê çi bikin. Lê min got tê de ez rabû pêr ştexilî min got hocam barê piçikî temîzlik çê bibe û carê şibakê xwe vekirin. Got ma ka kî nayên paqij nakin. Min got hocam meyzêne herekî çi were ser me heyvê carekî însanekî bigirin û hundir û bere bişon. Got dê bere bişon heyvê carekî carekî û bere zarok jî çop mopê neavêjin wê dora we paqij bê piçekî. Got, got xwezî hemî kesî weke te kir gotibane ma kê pera de got wala got em bêjin jî got ti kes qurûşekî jî nade. Quran nav vê çopê de yanî ê min ew xwendin wilo li ber çavê min reş bû. Dilê min vê cê bûa zarokê me dişewitî 60 yanî sê heb di sinifkî de ke ez di sirakekî de. Ke feqîra nikarin xwe bilibitên. Wê çi xwendinê kir? Ewa bi rastî jî rixê me hemî jî zarokê welatê me hemîkî jî bi wî şiklî ev xwendinê xwe kirin û dîse jî serkeftî bûn maşallah. Dîse li wê gorê jî yanî gelkî jî serkeftî bûn. Bi wî halê xwe, bi wê eziyeta xwe, bi wê ew bi wê zehmetiyê Dîsa jî elhemdulillah dersê wan jî li wê gorî baş bû. Ama pir zehmet bû yanî pir zora min dihat. Vêca hem ji mamosta re zehmet e û hem ji zaroka re jî zehmet e. Ama ka tê çi bikê? Tê çi bikê? Yanî tiştekî tu bikê tune ye. Xwedê çêke Xwedê Teala alîkariyê Alîkariyê bidê dayika jî û bidê mamosta jî û bidê zarokan jî wa îro ji xwe yekcar zehmet bûye. Wa îro tu dibînî sal xelas dibe ji xwe îsal du sal e ti mektebe jî nexwendin ji ber vê nexweşiyê. Ê ku xwendine jî feqîr e. Hemiya çar salê xwe xwendine wayî li valabûnê de ne. Rast a, erê erê ew gelek mamostayê fedakar hene, mamostayê gelek fedakar hene, camêra xwe gelkî diteebênin bi wa re û hinek jî hene ser serê xwe re davêjin. Yanî wek tu bê ez ê Erê, wekû gotibê ez ê gora be xwe kim perê xwe stênim, dixwazin bere guh bidinê de dixwazê bere guh nedinê de. Ha hinek jê wilo bûn û hineka jê jî xwe gelkî jî diteebandin. Rast e. Erê rast e feqîrî jî lê belê bawer bike zarokê zarokê feqîra jî bêhtir bêhtir ew bûn bêhtir jê hatî bûn zarokê feqîra. Rast e mamoste wallah rast e. Rast. Xwedê qewetê bidê we jî, Xwedê hêzê jî bidê we, Xwedê jî wek dilê we bidê we. Bawer bike ê me ê me hemî jî bêhtir yanî bêhtir ser zaroka disekinin wisa ji ber ku feqîrî jî dîtine û zanin ku zanin ku însanê me çi zehmetiya dikişên ê me bêhtir jî guh xwe didine zaroka xwe bi wan re diteebênin. Xwedê xêra we jî îşallah jê binivîsê. Ji xwe gerek her kes wilo bê lê belê her kes ne wilo ye. Û ê ku wilo dike jî Xwedê Teala xêra we jê binivîse înşellah. Ji ber ku dayik jî gelekî zehmetiyê dibînin, mamosta jî eynen wek malbatê zehmetiyê dibînin, feqîrî yanî hela va sala ji xwe xwendin jî zehmet bûye. Rojkî lawkê me hate malê na qîza me bû go go dayê go go dayê go hevaleke me ye di na qîza min ya biçûçik bû. Go dayê go hevaleke me heye go wa pelê spî ê deftera go li hewşê dibînê go wa didê hevdû û dêmek zembe dikê qey ji xwe re dikê defter dayê. Go çiqas dilê min pê dişewitê. Êm go keçem te dabanê de defterek ê go me dayê go defterê wê ji binî nînin go hemî jî eynî bi wî rengî dikê yanî go wa pela didê hevdû û û çê dikê defter û li wa dişixulê go feqîr in go pere bi wa re nînin. Ê min go keça mêzêne min go ew ewa feqîr ew ê bêhtir serkeftî derkeve ji ê weke te. Min go ê we mêzêne em dibînin go em tiz kêmayî heya ji me tê erê em ne zengîn in em jî yanî dirûma me jî wilo tune ye. Lê belê em kêmayîsiyê li we nakin yanî ne ji aliyê çeka ve ne ji aliyê tişta ve ji hemî tiştî ve jî em kêmasiyê li we nakin lê belê hûn dîsa jî guhê xwe nadinê ew qîzik wê bêhtir ji we guhê xwe diyê de. Yanî bêhtir wê serkeftî derkeve. Bê henik jî piştra wilo zeman tê ve çû go go dayê go go di sinfê me de go yekemîn ew a. Piştre jî min bihîst ku wisa çû mertebayê mezin bû û hem jêhatî bû, pir jêhatî derketibû. Min got meyzêne binêre yanî eynî ew însanê wisa ku feqîriyê dibînin bêhtir ser dersê xwe wa dişixulin, guhê xwe bêhtir didinê de. Yanî îşê Xwedê lê ez zanim ku wê ew tiştine mezin derxistin yanî. Em mukemmel yemekler êvar baş bi xêr hatî. Spas. Çawayî îşallah hûn baş bin. Xwedê şefa xêrê ji wir bişênê. Derbasbûyî bê. Ev hûn îşev hemî bi Xwedê nexweş in. Ê gotê dibê ez nexweş im. Erê rast a. Em kêlîka dî hinkî ser wê jî em axivîn ser çend hevalê me got em nexweş in hinekî. Min got wela hewa di vê mewsimê de hinkî hewa tê guhertin. Geh sar e, geh germ e, geh tu jî xwe li wê gorê ew dikê. Erê rast e di vê mewsimê de daîmen nexweşî derdikeve yanî serma. Rast e. Ez tim dibêjim zarokê xwe ez bêm guhdarê xwe bin yanî xwe nebê wele dinya germ e xwe wisa nevekin tîşorta li xwe nekin peyra didimeyzênê duh pêrikî qîza min diçê îş tê hat heta hate malê goya dê ez serma qufilîm erê çakêt jî bir bû ema. Baran lê hatibû çakê cilê wê hemû şil bûbûn. Ê keça me ne ez wextê rojê halo me re hinkî şemsiya bi xwe re dibê em ê bêjin baran hat û nê dine ser serê xwe cilê we şil nabin. Rast e montê we naylon in jî belkî avê nabe xwe jî ema dîsa jî divê li gorî mewsimê ji ber ku dibêjin yanî di vê heyvê de tu nizanî ti kêlîkê wek hevdu tune ne. Yani tu dimeyzênê tavike kêlîk tê ve çû, tu dimeyzênê hewa cemidî hat, tu dimeyzênê baran hat. Bi rastî cem me jî wisa ye. Yani niha em Tersûsê jî ev heyveke ew sira cemidî heye. Yani bi rû çiqe germ jî bê ku ket piştî nîr û esirê de hewa eynî wek ya zivistanî dicemidê. Yani em dîsa jî em çakêtê xwe wa li xwe dikin, em sobê xwe pê dixin, qerefhêla me nîne tune ye, xaniyê kevn doğalgaza wê tune ye. Em li wê gorî xwe eyar dikin yanî. Bi rastî jî di vê heyvê de heya ev heyv here. Ev ve ev xelas, ev jî xelas bû Adar. Ev heyva were îşallah 10-15 roj jî dîwa wisa ev tiştê rabe yanî. Ev êş wê xelas bibe îşallah. Ev serma û ev şewb. Vêca mere nema zanê, mere ditirsihê jî ji ber vê nexweşiya dî jî ew jî eynî wek şewbê ye. Ê walla şev baş Meryem. Sax bê. Malî ava silava malbata xwe hemûkî bike. Gelekî spas. Ez jî we maç dikim. Tu sax bê. Memo çûbû kûla û Memo îşev nûka me dît. Belkî te nizaneyê û rimam te xwendine ne. Min got bihêle bere sîrê ji xwe re bixê nav de, digot sîr bikeve nav de baş e. Heyat e Memo. Te jî te got na sîr çênabe di nav de Memo. Gelekî spas. Gelekî spas mamoste. Sax bê hûn jî emanetê xwe da bin. Tu nizanim tu ji min re dibêjî ez biqey ne ji Meryem min re dibêjî. Sax bê. Xwedê civata me xweş e ya. Quran bêhna me zehf derdikeve. Yanî bi rastî jî ez çiqa kêfxweş im ku ez yanî baş bû ev kar hate bîra min. Walla. Gelekî spas mamoste gelek gelekî spas rehme li dê bavê te Xwedê ji we razî bê. Ama heval nû carê piştî yê zindî jî hinkî yoruma ji bîr nekin. Bernama me zindî hemî dimêne bê yorum. Walla ez pir kenî Meryem. Te got ku hûn bixwazin çi bixine wî jî got ez dixwazim sîr jî bikeve nav te got na sîr nav de çênabe. Wê jî ew jî dibê çi ê dibê te got te got çi hûn bixwazin çi bixine de ê ez jî dixwazim sîrê bixwim. Em heval Meryem bihêle bere sîrê ji xwe re bixê nav de hinekî ji bo xwe çêbike. Ya Rabbî ya Îlahî. Ê wisa keyfa min ji zarokê Sax be gelekî spas. Ê keyfa min wisa ji zarokê wilo guheneka wa bikin hinkî mere ez gelekî hej ji zarokê wilo dikim. Ciwanê wilo dikim. Erê êde Xwedê îşê yî lev bêne îşallah serkeftinê ji wî re jî em dixwazin. Rast e yanî kar e, îş e. Dinya bê wê nabê bi Xwedê. Hem ders, hem kar, hem î hemî tişt ser hev. Gelekî spas. Meryem tu sax bî rehmet lê bavê te. Silava li malbata xwe hemîkî bike. Ez kêfxweş bûm. Gelekî spas. Serkeftin îşallah ji we hemû karan, ji me teva re. Minet xweşiyê de. Malî ava. Spas dikim. Kes çeka xwe dîse dagirim. Wek heval Jîlan gotî gul nîne li vir ez gulekî deyme vê derê. Tu got carê xwe rehet bike gulekî deyne wir. Xwedê hevalê min heyatî hemû jî Quran. Malbata min. Walla malbata min heyatî. Hay hay. Şarza xwe jî biximê de. Hevalno û nadiz bûbin em karin xelas bikin. Wextê ku hevalê me weke ku hindik tê de ne. Wextê ku hûn adiz jî bûbin em karin xelas bikin. Hevalno ê ku nûka bikeviyê de ez dîsa ji wa re jî dibêjim bernama me ya xwarinê ya xwarina dayika min ê ku ji xwe re binêrê yanî lê. Xwarina dayika min e em heftê rojekî jî em zindî çêdikin. Wisa em bûne wek malbatekî bi rastî. Ez îşev nekenî bûm may te ez kenandim Xwedê. Tu bi xêr hatî bernamê. Hevalê me ev te tune vê dîne dîtin xeyrî wî pê Hevalê te xwelîser e ne wilo te nivîsiye. Xwelîser ya Rabbî ya îlahî. Weke hevalekî me yî dî hebû ew ew jî nizanim li dewletê biyanî dijî. Navê wî Nemir Jiyan bû. Min Xwedê navê te pir xweş e. Ew ji xwe nema ji binî dengê wî hevalê tê. Ji te jî navê xwe kiriye xwe te xwelîser te dîsa tiştkî dî nedît xeyrî wê pê ve heval. Ya Rabbî ya Îlahî. Ê wallah tu bi xêr hatî tu gelekî gelekî bi xêr hatî gelekî spas. Yusra Memê viya te ez evîna te çavê min riya te ez qurban. Dîsa play silav û rêz ji bo te jî tu gelekî bi xêr hatî. Malî ava. Vêce divê tu ji min re bêjî te çima danî xwe lî ser. Xwedê min heyat e. Ay ya Rabbî. Na walla xwezî ne xwe lî ser bana. Erê tiştkî xweş e yanî. Xwedê nekî na walla bere ne xwe lî ser bê. Mere. Baş im gelekî spas. Dîsa play. Got hûn baş min ez baş im. Ez bi we baş im. Got ez dengê we dikim ez baştir dibim. Gelekî spas malî ev e. Ay yadê ay xwelî ser diya min ji min re gava piçûk bûn ji min diqeherî ê diqeherî û digot xwelî ser Yanî bi cidîya tişt te diqeherî ew belkî te hereket dikirin wî çaxî te xerabî te dikirin diya te ji te qeheriyê gotî xwelî ser me piştî tu mezin bûyî te guhertibe ne? Quran û heyat in welat. Ey erê rast e ew gotineke me Ew hobiyê me kurdan e. Ya Rabbî ya Îlahî. Erê wek hebî hevalê me jî min got wela te navekî xweş li xwe kiriye Nemir Jiyan. Got wela erê got min li xwe kiriye. Pêce yê te jî ez dibêjim te li xwe kiriye te dikê sukura dayika xwe de. Dayika te wextê tu biçûçik bûyî belkî te xerabî zehf dikirin. Zarokê me Kurd e hinkî pir hereketan dikin, pir yanî feqîr feqîr jî bin ew dev ji hereketê xwe naqerhin. Yanî te dî gelek jî em dibêjin bi tirî halo dikin. Na ê navê te li dinê bê îşallah. Navê te li dinê bê ama bere ne xwelî ser bê. Yanî wisa ji yanî tiştkî nexweş tê ji me re re. Ez îro nekenî bûm may te kenand wella. Serkeftin be îşallah. Ez te nûka dibînim keke şey xwelî ne xwelî ser. Ne xwelî ser ez te nû ha Zeyno Çelik. Ê walla şev baş tu bi xêr hatî bername gelekî spas hûn çawa ne îşallah hûn hemî baş bin. Xwedê ji we jî razî be îşallah. Ez dibêjim ez tenûka dibînim em pev re heval in eceb e nayê bîra min. Nayê bîra min nizanim. Hevala Zeyn Zeyno Çelîk em bi hevdû re heval in ema ya te nayê bîra min ku em pev re heval ne heval. Wî çaxî ku min heval jî bin binivîse. Ez piçikî ji vê re ne jê hatî me ez navê te binivîsim û ez qenala te derxim û hinkî ji mir zehmet tê. Xwarinên dayika min ji xwe gerek tu zanibî. Xwarinên dayika min tê bikeviyê de û şîrovekî veke bike ez ê li te vegerim. Ez ne şaş bim em nûka hevdu dibînin nizanim. Hevalino ez çay jî divixwim qisûra min nemêzên sebra xwe pê tênim ez nikarim destê min jî nagihê we ez bidime we. Em jî baş in qîzent gelekî spas malî ava. Em başbûna we dixwazin ku hûn baş bin em jî baş in em jî bi we geş dibin em bi we kêfxweş dibin. Îşallah gelekî spas malî ava sax bê spas. Xwedê Teala îşê me hemû gelev bêne îşallah rast here çi di dilê kê ji we de çi hebe Xwedê Teala wê daxwaza we pêk bêne îşallah. Ema hemûka. Serkeftin jî ji me hemîka re. Pêşiya me hemûka vekirî bê. Xwedê xêr û xweşiyê bidê me hemûka. Derîkî xêrê ji me tev de re veke îşallah. Ez nizanim belkî ne tu bernamê zanê. Nizanê heval nexwelî ser. Nexwelî ser. Hefteyê rojekî jî em wisa em û malbata xwe bi hev dûr re yanî bi rastî jî ez hemû ka ji xwe wek malbata xwe hesab dikim. Em wisa hefteyê rojekî jî em bi hev dû re diaxivin, em ji xwe re sohbeta xwe dikin. Ê got keviyê de em pir kêfxweş dibin yanî bi hev dû re sohbetê dikin. Ê ne keviyê de jî mala wî ev e, ê got bi keviyê de jî mala wî ev e. Bi tevî em dixwazin ku gelek bikevinê de ama wextê nekevinê de jî em bi zorê nikarin kesekî zorê li we bikin. Em ji hev dûr e wisa diaxivin, pirs hebin em ê bersive bidin, pirs tune bin jî yanî wisa em ji xwe re ser civatê em dideynin, em diaxivin. Wisa. Walla berxêm ez ku derê me. Ez bi eslê xwe Mêrdînî me. Ji Kerboran im. Gundê Kerboran im. Ama dayik û bavê min ciwan in çûne Binxetê. Li wê derê ez çêbûme. Heya 15 saliya xwe, piştî 15 saliya xwe em derbasî Serxetê bûn. Em li Nisêbînê dijîn. Ev pênc salê min e jî ez hatime Tarsûsê. Wisa ye jiyana min jî. Bername me ya xwarinê heye, xwarinên dayika min. Ez wê çêdikim. Yanî ew jî ev sal û nîvek e. Ez wisa ji xwe re fikirîm min got yanî ecêb e. Gelekî spas. Gelekî spas. Malî ev e. Yanî em ve xwarinê xwe yî berê meseln xwarinê bav û kala xwarinê dayikê me ê berî got çêdikirin em ji xwe re çêbikin. Ji wisa fikirîm ji xwe re min çêkir bername. Ev sal û nîv bêhtir heye û berdewam kir yanî. Yanî hef ev ev wek du meha ye yanî wisa ez heftiyê rojekî jî bernameyê ez wisa zindî çêdikim em malbata xwe yê ku pevra ê ku em dikevinê de em wisa ji hev dûr re diaxivin bi rastî bêhna min jî gelekî ferah dibe. Yanî Ha, ê baş e. Yanî tu beriya niha bernameyê tu temaşe dikê nexwe. Ez xwe didim, ez nûka xwe bi te didim naskirin, min nizanîbû yanî. Ama heval dikevinê de gelek jê ji ber ku zindî ye gelek jê meselen dinêrin lê ji bo ez wa jî ez dibêjim ê gelekî spas malî ev e. Ê nayê bîra min belkî te navê xwe guhartiye eceba. Ya tu şîrove te nekirina. Çê dibe ku te şîrove nekiribin ya te jî te navê xwe guhartibe belkî ji bo wilo min te nas nekiribe. Nexwe hemû di serê min de ne di bîra min de ne ê ku şîrova we dikê ez hemiya nas dikim. Ê walla tê herî şerve. Wa. He ê bi Xwedê belkî. Ê navê te ne ev e? Navê te ne xwelîser e? Yanî te di kutilka de şîrove kiribe jî navê te ne ew e. Nav ne dîn e yanî. Ê baş e berxêm şer ve. Oxir bê ji te re, malî ava, gelekî spas. Sax bê rehmet lê bavê te. Xwedê ji te raz bê. Ew şervan ew hevalê ku dûr de xuya kiribûn dikarê tu bixwazê dikarê bi hemî ka re jî bibê heval. Yanî ku te te guhdar kiribê te ji bîr nekiribin bi hemî ka re jî ew jî dixwazin ku yanî endamê wa çêbibin. Û ji te re jî lazim e hûn karin bi hevdû re ew En Mukemmel Yemekler, Meryem Koça, ji te re bêjim ew çend hevalê wilo bûn ji xwe Doğunun Sesi ez diqim pev re heval in jî ew hineke wilo hene heval pev re bibine alîkar. Çê dibe. Çê dibe te nav nedî gotibin bi te nas nekiribe ew jî çê dibe. Tu ji ku derê ne xwelî ser, xwelî ne ser. Ez nabêjime te xwelî ser. Wextê gotina me Kurda heye wextê ku mere ji Dilê xwe bi hineka dişewitêne ser çava. Ji Êlihê ser çava. Wextê mere dilê xwe bi hineka dişewitêne mere dibê filan xwelî ser halo çêbû. Ev ê cih Serçava. Serçava. Ya Rabbî. Ez îşev nekenîbûm wey ez ez bi navê te hinkî kenî. Erê te di çê dibê te di rûpelê de yanî te nivîsîbê rast e. Xwe li ser ne ne baş e navê xwe wisa biguherin çêtir e carê. Ser çava. Tu li ku derê dijî? Ji derve? Hmm. Kırgızistanê ma ay cihê we dûr e walla. Cihê we pir dûr e. Tu li wir kar dikê? Na, tu ne li wê derê yanî bi timametî tu dimênî. Tu kar dikê, tu diçê û tê. Kurdistan erez biqê ew der ku dûr ew der. Hevalên wê salê beriya beriya pênc sala li wê derê hat şirketê de dişixulî kar dikir. Yan Qirgistan. Qazakistan. Na wele ya wî ne Qirgistan bû ya wî Qazakistan bû. Ha, di mektebê dixwînî. Na na ya wî Qazakistan bû ne Qirgistan bû. Hmm. Sala salê carkî tê. Hmm. Lewlo nêzîkî hevdû ne herdû cih. Hmm. Wela pir dûr e ew der te ti der nedîtin xeyrî wir pê ve tu çûyî wê dêla. Ew der pir dûr e tu çawa çûyî wa dira. Ez bêjim mektebê we jî bi peran e jî eyn ne wilo. Pir dûr in wela ew der. Ê rast e. Pir dûr in ya. Ez baş nizanim lê ev ê ku derdikevin hemî ha ê baş e. Baş e xwe tu ku tu pere nedî û tu bixwînî yanî xwendinê wa de demek xwendinê wa de baş in yanî. Ê serkeftinê min ji te re dixwazim. Xwedê bike îşallah. Serkeftî te xelas bike û tu li welatê xwe vegerî û Xwedê Teala hûn emanetê Xwedê bin. Ew der ez ne şaş bim jî pir ser in jî wekî ku dibêjin yanî Qezekîstan tiştê ku hevalê min digot ziman. Maşallah maşallah ew jî baş e. Ev ji bo ziman jî çawa bê pere ûn diçin? Uff. 30 derece eksî erê eksî sih derece erê hevalê min digot ku pir pir ser e. Sermaye gelkî zêde bû rast e. Şeş ziman maşallah. Yanî te li vir te li vir serî lê da ji te re derket tu çûyî ya de jî. Pir baş e yanî ji bo ziman pir baş e rast e. Ji te re derket. Bolme te çi bû? Ez pir ketim belkî pirsa de jî belkî te aciz jî dibî. Ha, rojnamevan. Pêşiya te îşallah vekirî be ji bo wilo te te şeş ziman. Hmm. Elzem jî bedenê dixwêne. Li Balikesir çar salê xwe xelas kirin. Yüksek lîsansa yanî mekteba bilind weke ku em bi kurdî dibêjin yüksek lîsans. Ew jî di salê xwe xelas kirin. Jê re îngilîzî divê zimanê îngilîzî. Ê li vê derê nizanim digozê xwe qeyd dikim ji bo zimanê îngilîzî pir pera jî ji wan dixwazin yanî tam dersê baş ders baş yanî êtîma baş ku bibînî pir pera dixwazin weke ku dibêjê sê çar milyara dixwazin ji bo salek yanî çend meha ji bo ku xweşik bielime. Cingotî dim ku serî li ew kê bixe li konsolos in çi ne nizanim bê li ku derê serî li wan dixin. Ku serî lê bixe belkî di vir ji te re derkevin pere badê dibê wextê ku ez derkevim ji derve jî gelek pere jê re dibin ji bo îngilîzca yanî em ez bi îngilîzî bi îngilîzca. Ji bo vê yekê jî ez hewqasî ketime ber pirsa pey pirsa de ji te re. Yanî ji bo ku ziman wextê ku ziman jî puanê baş bistênê wê di unîversîte de yanî gora vekî. Ez dibêm ji xwe re here Ewropa here deverekî ji xwe re heyata xwe xelas bike dibê sebra min nayê li we diraz naderkeve. Wisa maye nizanim. Ez ji bo wê yekê jî ketim pey pirsa dik pir. Lêborîna xwe ji te dixwazim. Erê walla, erê walla Xwedê Teala alîkariya hemî xwendevana bike. Pir zehmetî ye hûn dibînin rast e. Meselen Wek te gotî rojnamevanî jî pir zehmet e. Welleh pir zehmet e. Hûn çend zimana dixwînin Fatih? Ji bo rojnamevanê îngilîzî, almanî. Ji xwe tirkî jî ya wiha ye. Êdî çi ne? Walla pir zehmet e ew jî pir zehmet e. Rojnamevanî jî pir zehmet e bi Xwedê. Pişt wê re jî nizanim yanî pêşiya rojnamevana jî pir tê girtin. Zehmet e yanî nizanim. Xwedê alîkariya we bike înşallah. Demek hûn li wir wek wek ku dibê em dibê çi dibêjin êdî em dibê yûrt vê derê. Li wê derê jî hûn di wir de wa de dimênin. Wextê ku ew bin yanî xisara we jî nabe baş e ew jî baş e. Wextê yûrdê wa bin cihê wa bin. Rojnamevanî jî karekî bi qîmet e. Serkeftin ji me hemî kare bê em bê çi? Êvar baş. Ez başim gelekî spas. Bi hûn baş bin. Tu bi xêr hatî. Tu zû nehatî bernamê çima? Karê te hebû? Erê walla amîn amîn. Amîn berx. Pêşiya we vekirî bê îşallah. Ha. Walla vê qorona ha gerek misafir tune bena. Yanî bi rastî jî misafir jî mirina me dixwazê misafir yanî. Çawa yanî ji bo nexweşiyê ne ji bo tiştekî dî wekî dî em elmiyê misafira bûn lê ji ber vê nexweşiyê zarokê me bi xwe jî Bawer bikin ji bo wê nexweşiyê nayêne cem me. Ser çav. Çênabê mere bê newin jî. Wallah. Rast. Çawa bin Xwedê Teala me hemîkan biparêzê înşallah. Fetih nexweşî li cem we çawa ye li wê derê? Wadra ji pir çêbûye wek wek Almanya, Îngiltera wada. Pir heye li wadra jî. Mere li wadra jî eynî ye niha. Yanî belkî tê derketibe jî. Ha inşallah. İnşallah inşallah. İnşallah hindik bê. Erê Almanya ez zanim. Almanya ez zanim pir çêbûye. Almanya jî wek cem e, belkî ji cem e jî bêhtir be yanî. Erê. Kendim de hemşerî. Erê, erê ji xwe te te got, te got nexweşxanê me ji xwe me newayê tu bêhtir dibînê vêca. Wela Yanî gelkî jî gelkî jî li xwe miqate bin. Wallah. Yanî karê we jî pir zehmet e. Bi Xwedê gelkî gelkî li xwe miqate bin. Emanetê Xwedê bin wallah zehmet e bi Xwedê. Yanî me gelek bijîşk jî ma gelek winda kirin textor yanî em dibêjin. Erê. Guhdarê xwe bin, gelkî jî Xwedê xelasiya we bike. Pir qorona rast e. Pir. Xwedê me hemû biparêzê, we jî û hemîka me tev de yanî. Xwedê biparêzê. Zehmet e, pir zehmet e wallah. Yanî îşê Xwedê ye wekû got dibêjin ka belkî ev her dîsê heyf hinkî kêm bibe yanî ew jî. Hinkî kêm bibe ew xelas bûnî zîqî nakim xelas bibe ji nav me re bê. Ev ez dibêjim ev ê mênê di jiyana me de. Wê mênê di jiyana me de wê berdewam bike lê heya çend sala jî êm ez bawer im ku wisa berdewam bike lê belê hêdî hêdî hinkî kêmbûnî wê çêbibe çiqa dinya germ jî bibe bêhtir kêm dibe ya hêviya me jî xweda me em bê çi. Tişta destê me de heyî em guhdarê xwe bin. Xerîb vê pêve tiştkî dî tune ye. Îşallah tu bi xêr hatî. Heval Beyan Aktaş. Walla xemnakê walla xemnakê mihvanê te hatin birê te bi xêr were û bi xêr herin. Hinkî dilê min mal ba te walla min got ecêba Xwedê nekî. Nerehet e dîsa tiştine wê hene îmkana wê nîne me behsa te jî kir yanî di nav re. Sultan jî tevlê nebû. Selîme got Selîme got wela pêjina we nayê Sultan min got wela Sultan jî xuya nake û min got heval Beyan Aktaş jî xuya nake. Înşallah baş bin, xem nake tevlî nebin lê yanî berî her kesî min got ew tevlî dibû. Pirsgirêk min hene bê ka çi ye. Mela te ava Xwedê ji te razî bê. Yani min digot ku ez bernameyê bigirim ez ê li te gerihim. Belê. Pir zor e Xwedê Teala alîkariyê bo re bike em bê çi me tev de re yanî. Xwedê her kesî biparêzê em jî tev em. Na, min gelek vexwar kir. Çav. Xwedê evê ku niha pê dikevin yanî gelekê ku pê ketine ê ku em wilo me xeber ji wa standiye hinek nas hinek me wilo wisa xeber ji wa standiye yanî heyvekî di nexweşxanê de bi heyvekê wa ye di nexweşxanê de ne. Yani zû baş jî nabin ew jî got jê jê xelas jî bibin ew jî baş e yanî. Gotibû ez ê bêjim te ez ê bê. Min got ez ê telefonê vekim jî. Min xwe ji bîr kira. Wa saet 11. Keremka gelekî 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 spas ez gelekî kêfxweş bûm. Şev baş ji te re jî serkeftinê jî ji te re dixwazim. Pêşiya te vekirî be îşallah ez gelekî kêfxweş bûm. Serkeftin ji we re jî be îşallah. Malî ava. Pêşiya te jî vekirî bê, emanetê Xwedê bê. Înşallah. Gelekî spas malî ava. Me netxweşiyê de birxin. Şev baş. Xwedê rehetiyê bidê te înşallah. Emrê te jî Xwedê Teala dirêj ke Rabbî. Pêşiya te vekirî bê serkeftin ji me teva re. Teba we jî bi avê de neçe înşallah. Gelkî zehmet e, gelkî zehmet bûye. Belê hevalno. Hûn Saet ev di saet û nîv çêbûn. Kesek jî nema di bernameyê de bawer bike. Em ê xelas bikin. Heval Beyan Aktaş tu tê de yî eceba? Silav û rêz ji bo hemûka û bimêne di xweşiyê de îşela. Em xelas bikin. Xwedê rehetiyê bidê we teve. Mê ne di xweşiyê de.